Mehmûd Ebas siyasetmedar ji Teksas ya Amerîka digel me ye. Diktor dema te baş be. Êdî em niha behsê pirsekê dikeyn ku demek bû bêguman pirsa Kurdan êdî rojhelata Çemê Firatê bêguman gelek bi hezkerî li Sûriyê te te behskirin. Gelek fokus ser bû. Mîna qumbelekê tewqîtkirî bû. Êdî her çawa be piştî Elewî û Durziyan der encam Şêx Meqsûd û Eşrefiyê niha li bin hêrişeke tund daye. Diktor rewş wisa ye. Silav û rêz ji te re ji bînerê dila re taybet Esed wextê beyanê diderxî beyaneke ser bingeheke gelekî giran e û ne bes qesed tenê îro xuya ye ji ber li ber çavê dinyayê timamî û li ber çavê miletê Sûrî timamî ino miletê Kurd yê sisiya bû piştî komkujiya beravê û ya dirziya. Li hikûmeta demkî ya gunha Sûrî de ya Hepoghêz naxwaze kesî dî li ser meydanê bê xeyrê wê bê û ev nabe taybet biryar ya wê naye ji alîkê îdeolojî ve û biryar ji îmlaatê Tirkî ne çênabê pirsgirêka miletê Kurd bibê pirsgirêkek di hundirwê Sûrî de û di pêşeroja Sûrî de. Eva ha gelek Sadam xuliqandin. Hişt ku peymana dehê Adarê bê wêrankirin ti cara bi ser nekeve. Peymana yekê Nîsanê ku bi qesedê xwe ji her du taxa xwe kişandiye, heta ew jî qebûl nekirin, dixwestin ku timam hêza Kurd li Rojavayê Firatê bi carkê re nemîne. Da bibe derîk ku derbas bibîne Rojhilatê Firatê. Ev plana Tirkî leşkerî ye. Xuya ye ku ino xweşik plan dike, gav bi gav dixwaze ser bikeve. Ewana behwer dikir ku qey Her du otaqê ha wê di demeke gelekî kurt de wê derbas bikin. Nizanîbû ku berxwedana wê ne berxwedana miletekî timamî ye di wê kêlîkê de. Ti di mêzênê hemî parçeyê Kurdistanê îro piştgirtiya wê dikin ne bes ji barê di warê mirovî de, Lê diktor, fêlen Kurd piştgiriyê dikin lê ne Kurdan dewlet heye, ne teyare hene, ne supa heye, ne endamê her civata ewlekariyê bes Nerazîbûnê di kezeba wan dişewite, van dîmenan dibînin ku xwişk û birayên wan li van taxan ji aliyê van grûpên tundrew ve têne kuştin, êdî ser erdê ma çi bikin ji vê zêdetir? Helbete em behsê raya giştî bikin, behsê Emrîka bikin ku yekê ji welatên peywendîdar e tumbarek serperiştiya ev rêkeftina yekê Nîsanê kiribû. Ew bêdeng in diktor, helwîstê wan nîne, komkujî li berdem raya giştî tê kirin. Gelek gelek spas dikim ser axiftina de evna bi rastî cihê şermezayiyê û cihê mixabiniyê ye. Amerîka dijde aliya ve. Amerîka îro bi rastî problemine gelekî giring li pêşiya wê derdikevin dihêlê ku problemê weke yê yê Kurdan îro di hundirê Sûrî de bicikî bêçav bimînê. Îro Amerîka gelekî girêdayî ye bi Fenzuela problema Fenzuela girêdayî ye çi dî çi tê kirin li Îranê. Di hundirê Amerîkayê de îro problemeke gelekî giring e problem di navbera Partiya Demokrat û Komar de gelekî çêbûye ser mesela problema li Minnesota çêbûye, li Minneapolis çêbûye ew pîreka hatiye kuştin heta gihaya warekî ku yanî Kongres bi xwe ser diaxivê. Ev a problemê ha hiştiye ku hemî problema pirsgirêka ku Sûrî mamê bixê destê yekê ku Thomas Barak de. Û Thomas Barak yanî cemî hemî em daxwaziyê Tirkî wê pêk bênê ji bonî armanceke tenê çilo Sûriye bihêlê yanî têkiliya bi Îsraîl re bike. Weke ku me dît li Fransa çilo ew têkilî hate kirin piştî wê nare bi rojekê temamî hat tiştê ku hate da Fransa ji bonî ku guhertin yanî veşartinek ser wê bê kirin Thomas Barak rê da Tirkiyê da çavên xwe ji ser Tirkiyê girt ji ji edewatê wê kir ku ku problemekê derxî ser Sûriyê da alem çavê xwe ji ya Îsraîlê bigirê. Problema herî nêzîk çi bû? Ya ku armanca Tirkî tê vedimeşênê îro qes yanî ji Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bû. Rast e weke gote pê amaje kir û bi rastî dilê me timama têşê û hemû kar dikin. Lê her yekî ji aliyê me ve xwe karekî kê ji bonî pişt yanî parastinê piştgirtiya vê herêma ha timam em bikin yanî. Çi di warê diplomasî dibe, çi di warê siyasî dibe, çi di warê Doktor hewl hene, helbeta hewl gelekî dijwar jî hene. Rast e Kurdan dewlet nîne, lê Kurd û aktoreke serekî deverê ne, Kurdan kesayetî û serkirdeyekî karîzmîk mîna Serok Barzanî heye ku her di bîdayeta evê rewşê bêguman serxetê bûye beyanname hebûne, her îro Serokê Qonaxa Veguhêz ya Sûriyê peywendî pê vekiriye soz dayê ku rewşa Kurdan li ber çav bike, mafên wan wekû pêkhateyeke serekî li Sûriyê biparêze. Lê li ser erdî rewşa Helebê her şer û berdewam dike. Tu zanî ew gelek sozan didin welatên serdestên deverê, gelek rêkeftinan dikin mafên Kurdan di çarçovê destûrî jî de di qebûl dikin lê li ser erdê tiştekê nakin eger Yapan bêt her miyê dê tesfiye kin. Kewata digel şanderê Emrîka jî Serok Barzanî axivîye tombarek sebaretî vê rewşê. Evan hewldanan tu çawa dibînî gelo? Ji ez ev na ev ya ku gelekî dihêlê ku yekî weke Tirkî gelekî metirsîk di hundirê wê de çêbibe. Wextê ku dimêzênî asta problema miletê Kurd dikeve ser asteke navdewletî de. Wextê ku dimêzênî yekê weke Serok Mesûd Barzanî ser asteke navdewletî bi şandê Amerîkî re diaxivê û dawa parastina miletekê Kurd ne di hundirê Başûrê Kurdistanê dixwaze di aliyê ba Rojavayê Kurdistanê dixwaze. Demeke ku ev didê xuyakirin nû piştgirêka miletê Kurd îro nemame piştgirêkeke heremî di hundirê xwe de ye, piştgirêkeke Kurdistanî ye. Wextê ku Serok Mesûd Barzanî vê axiftinê dike bi Thomas Barrack re, demeke ku didê xuyakirin Kurdistan yek e. Ew axiftina ku tê kirin weke ku Hemis, hikûmeta Sû veguhêz veguhêz û wextê Tirkiye dibêjê dibe wela pkk ne û wela Qesedê ne û evê ha ne ji Qendîlê hatine û ne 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 berpirsyarê miletê Kurd in. Axiftina Serok Mesûd Barzanî vê timamî diwêrivênê û îro hêza Kurd hêza Kurd e ye ku dê xuyakirin ka ev berpirsyarê Kurd e ya ne berpirsyarê Kurd e. Ew nikarin bikevine hundirê hêza Kurd de û ewna biryarê bidin em ê bi vîna re têkiliya bikin ya vîna re têkiliya bikin. Ev Kurda dimeselê ev Kurda nameselê. Ev sînor derbas bû ji vê na. Diktor caran tu pêtir dizanî. Welatên serdestên deverê di çarçovê parastina siyada dewletê de û xiyaba îlam û çapemeniyeke bi bandor û hevdem ya muesesatên nêvdewletî rêkxirayên çavdêriya mafê mirovan ku çavdêriya rewşê dikin, di çarçovê siyada dewleta xwe de miletê Kurd dihelandin, diqelandin, tepesar kirin, cînûsayê dikirin. Lê niha ew nemaye. Kurdan bi xwe çapemeniyeke bi bandor heye. Serkirdeyekî mîna Serok Barzanî ye ku peywendînî li ser astê herî gupîtkî digel serkirdeyên cîhanê heye. Di heman dem de raya giştî ya Kurdistanî jî heye. Her kesek xwedî vê pirsê derdikeve. Kewata gelo mîna berê şên Kurdan tepe sar bikin, bihelînin cînûsayê bikin? Dê bo çî te ser welatên serdestên deverê? Kaka gelek cara me ev axiftin kiriye û berî niha weke weke te pê amaje kir. Berî niha em têşandin, em dixistin bin destî de zordestî li me dikin, şoreşê me diwêrivandin. Ti mîdya nebû ku ser biaxivî. Mîdya mîdyaya dewletê tenê hebû, ew mîdya girêdayî bû, dengê miletê Kurd nedihat ti dera. Tê bîra min ez wextê biçûçik bûm, me xwe dikuşt ku bes em dengê îzaha şoreşa Kurdistanê bikin, rojê belkî nîv deqa ew ji kê gelekî nexweşî dihat dengê me. Îro tu dimêzênê mîdya Kurdî ser serê Kurdistanê temamî digihê. Xweş bizanibe îro Hemî nûçe ku îro Şêx Meqsûd û Eşrefiyê tê kirin, çi di riya mîdya kurdî re be, çi di riya sosyal mîdya de be, digihê Koçka Spî xweşik û digihê Kongresê Amerîkî û digihê Berlemanê Ewropî û digihê heme herema jikê. Eva ha hiştiye ku sînor nemîne di wan mîdya re, ew mîdya ku berê seytere dikir weke mîdya Cezîrê û ya Erebiyê wana, ewana nûçe dane xuyakirin li gor berjewendiya xwe, li gor siyaseta xwe, îro ewna ew sînor hatine hêrvandin. Tirkiye berê Digo Kurd nînin di dinyayê de îro hatine hatiye xuyakirin û Kurd sîngiyê herî serokê herî gelek gelek in di hundirûyê Tirkî de û ew in xwediyê Tirkî yê ku niha mafê wan hatiye xwarin. Îro wextê ku pirsgirêka Şêx Meqsûd û Qesedê yekê weke Serok Mesûd pê diaxivê, Xweş bizanibe, axiftinayek Thomas Barack re ne li cem sînorê Thomas Barack sekiniye. Ew axiftin xweşik gihaye Koçka Spî û ew axiftin xweşik gihaye Kongresa Amerîkî jikê. Dihate xuyakirin li vê dê ne bes tê xuyakirin wela Serok Mesûd Barzanî axiftiye. Hate xuyakirin û Kurdistan bi vê problemê disekiniye, ser disekiniye. Wextê Belê Diktor, pirsa Kurdan niha li hember qonaxeke dijwar de ye. Çiqas pirseke beylî ye wekû hemû caran ji hemû caran bihêztir e. Lê Kurd wekû netewe li hember şinavbirinek yanî wicûda wan li hember metirsiyê de ye. Bi tu awayeke welatên serdestên deverê pirsa Kurdan mafê wan qebûl nakin. Ewel Başûrê Kurdistanê ku bi xwîna bi sedan hezar şehîdan hat kedî bi minetekê li ser vî xelkî dizanin. Fermo bi milyonan Kurd li Tirkiyeyê ne bi tu awayekê nahêlin bi zimanê xwe biaxivin. Ew stawtiyê ku bi xwîna hezaran şehîdan li Rojavayê Kurdistanê ye dihêlin û jî şinav bibin li Rojhilat û heta dawiyê. Gelo bi wisa ye kewata di vî çarçovî de niha pêwîst e Kurd ji aliyê neteweyî, nîştîmanî, xwedî derketin ji pirsa xwe gelo çawa tev bigere? Aya tehdîd bes parçeyekê Kurdekê ye an hemî Kurdan? No, te mezê ji xwe ev ev tiştê ku herî hêja tê kirin di dema wextê ku êrîşeke mezin ser mistewa ser bingeheke gelekî ferah ser Kurdistanê tê kirin, ew e ya ku hêlê miletê Kurd bêhtir nêzîkî hev bibe. Bê çilo Kobanê Kurdistan kire yek, Weke gotê dîra me çilo pêşmergê Kurdistanê ji başûrê Kurdistanê hatin parastin, alîkarî çi manewî bê çi bi yanî bi çekdarî kar kirin û Kurdistan nêzîkbûnek di navbera de çêkir. Û ji Amerîkiya û ji dinyayê re da xuyakirin inu êşa Kurda li ku derê bê êşa miletê Kurd temamî. Îro Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û vê vê nûçê bi temamî digihêne dinyayê temamî inu ê az êş û azarê ku li Şêx Meqsûd çê dibin tadariya ku li Şêx Meqsûd çê dibê ne bes tadariya miletê di Şêx Meqsûd û Efrînê de ya. Tadariya ku weke wê tadariyê ew li Amedê ye, li li Diyarbekirê ye, li Silêmaniyê ye, li Hewlêrê ye, li Mihabadê ye. Ew di dimêzênê li hemî çarçe parçeyê Kurdistanê pêk dirabin û li diaspora jî kê pêk dirabin. Li vê derê ez dixwazim bidime xuyakirin û çima Tirkiye dixwaze vê çarçovê di hundirwêz Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de bêrê û bihêlê problemeke di navbera Qesedê û navbera meselen hikûmeta veguhêz de. Ji xwe jî dizanî Belê doktor digel me bimîne em ê çîne Helebê li wê rê mevanekî mêje ye Mistefa Memo endazyar û siyasetmedar li Helebê digel me ye. Birêz Mistefa dema te baş be a niha rewşa mîdaniya Helebê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bi taybetî Şêx Meqsûd gel û çawa ye ji aliyê mirovî ve hêrişan ve? Silav û rêz ji we re. Îro heta saet şeş mihletek dabûn kesê sivîl kanê ji harê derkevê. Pişt re dest bi topbarana kirin. Şerek qewimî. Wekî din ez hebkî dûrî wa hara me yanî wek me ragayandinê bihîşt wek deng ne wek herro bû. Bes şerek li dor harê taxê dibêye li Şêx Meqsûd. Ev şera jî wek hûn zanin gelek ji sivîla derketin. Pir derketin lê 304 hezar di harê de mayî ye. Ev şera zirarê û yanî dibê zirarê li sivîla dikê û xanî dirûxin û ev pir tişt digihînê. Belê kak Mistefa hîç amarê li ber destê te heye li gel û rêja qurbaniyan çend in? Rêjê qurbaniya gelek in yanî Mixabin. Yanî temamî ez nizanim bes şêst heftî kes şehîd bûne û birîndar gelek in û nexweşxane ji kar derketine yan gihîştine astê pirî nizm ji xizmetê, derman tune ye, tişt pir sûtemenî tune, pir tişt ne tê dînî yanî. Kewata Kak Mistefa di şert û mercên wisa dijwar de hêrî jî berdewam dikin gelo wê heta kengî ew du tax bi vî awayî rewşa wan wisa be? Ev rewşa heta tedexulik çênebê, dayîn standinik çênebê ev kesana wê şerê xwe berdewam bikin. Ev şer yanî tirsik heye weke me dî li menatiqin din çêbûn li Sahil û li Siwêda ev zirarek û tawan Heta nûke gel û dîmenên wisa hebûne ku ev grûpên çekdar fiilen ew ên wekû Sahilê û wekû Siweyda bi serê xelkî bînin, bi awayekî meydanî xelkî bi dar ve bikin, remî bikin, gefan bixwin. Ji xwe ew heye bi awayekî heremekî şer dikin êdî hemû cihên sivîl wêran dikin. Lê adî gel û tirsekî wisa heye çi heye? Ew metirsiya li cîne din bûn wê metirsî cem xelkê bimînê bes ev kesê ku sivîl yanî bi bi ne bi dijwarî derketin bi şeklekî ews bes wekî din netîcê wa şerê wextê ku çekdara bibînin der bibînin îmkan heye ew tişta çê bibê zirar çê dibê ye lê wekî din jî sivîl bi şeklekî normal teqrîben derketin. Belê. Ev di rojana baran hebû û hebkî keş û hewa ne baş bû yanî hev sivîlana gelekî dijwarî dît. Belê bi hêviya rewş çareser be ji ber ku ev e xelkê xelkê sivîl dibe qurbanî pêşhateke nû heye birêz Mistefa Memo endazyar û siyasetmedar li Helebê gelek spas kak Mistefa. Diktor, serinca te radikişim daxuyaniyeke Trump sebaretê rewşa Helebê heye. Donald Trump Serokê Emrîka temaşevanê ja di civînekê de li Kûçka Spî li bara aloziyên vê dawiyê yên Helebê hate deng, daxwaza ragirtina şer dike. Trump di bersiva pirsekê de sebaretê rewşa Sûriye got, Em dixwazîn aştiyê bibînîn. Sebaretê helwîstê Emrîka li hember aliyan Trump ragihand, Wek dizanin em di gel Kurdan û hikûmeta Sûriyê jî me peywendiyên gelekên baş hene. Her çend e ew bi dirêjahiya salan dijminên sirûştiyên hevdu bûn, lê em di gel her du aliyan baş în. Trump amaje bi wê çendê kiriye ku dixwaze serketina Sûriye bibîne û got. Ta niha di wê bariyê de me ew serkeftî bûne. Lê ev şerê taze ku ser hildaye, em dixwazîn bibînin ku şer dihête rawestandin. Doktor Taha jê bû ji xwe, serinca Trump bû. Ev milêt Hesan, milêt Hesan gelek spas dikim. Bi rastî ev nameka endirekt e. Berî niha wextê ku Trump behsa Sûriyê dikir, bê sînor behsa wesfê Ehmedê Şera û yê dî dida. Îro naçin jêr hatine gotin. Ino Tirkiye gelek serdestî hikûmeta vekêz kiriye heta belkî dê xuya kirin ji wara bi xweş bizanin bêhtir ji me ser bi şoz mîdya ino heye qinqîlabek di hundirê hikûmeta vekêz Sûrî de heye. Ehmed Şera xuya nake eva ha ev nûçe xweş bizanin gihaye Trump welî ji ber wilo ji ke tu dimêzênê axiftina wî na direkt got go em dixwazin şer bê sekinandin ne go wela em dibêjin mesen qesed ya xwe bikişênê ya evê xwe bikişênê. Xalek gelekî giring tê de heye. Erê. Ez dixwazim vê bêjim ser Sûrî bi taybet yanî belkî ji vî cidayê ji Trump axiftina Trump ji ber ku axiftina Trump bi rastî gelek şirovekirin jêr divê. Bes îro hikûmeta veguhêz Sûrî temîmek derxist. Temîmek derxistiye ji dawa leşkerî xwe dike dibê inu baz nedin. Kesê ku baz dê em ê wana eşkence kin û bine hepsê û em ê perê wa xwe dikin. Demeke ku hinek hene di cêşê Sûrî de bazdan çêdibê. Yanî nema Îran karin nema dixwazin şerê Qesedê û ne şerê dî her du taxa bikin. Belê doktor elbete serasê nêvdewletî jî awa ne holên Almanya hene yên Brîtanya hene yên Fransa hene û Trump bêguman awa Trump gotî serincata bînera jî biradkêşim Trump dibêje me peywendiyên gelekên baş digel Kurdan û hikûmeta Sûrî hene digel Kurdan. Êdî destewajeya peywendiyên zor baş gelo pêwîste mirov ça bixwîne. Helbete tometbar nekirin. Mixabin ez neke hema axiftina Îtalî ji ber ku gerek ez hatime ser televîzyonê ji ber ku milêt Hisan û dîrekt milêt Hisan ji ber ew xwe problem heme ser Fenzuela bû lê pirs jê re hate kirin dît kampaniyê kampaniyê neftê heme tê de amade bûn dor 25 ke serokê kampaniyê nefteyê wana li ser nefta Fenzuela daxiftin lê bi hêviya pirsê yenî yê Jurnalîsta bûn. Ez gihama wê pirsê û dem hatibû gerek ez bême ser televîzyonê beşê dî min his nekir. Lê li gor beşê ku min his kirî yê ku dawa aştiyê kir yanî derbe agirbestê agirbestê kir ewa ha da xuyakirin ino ewna nema wê giranbûna Ehmedê Şera ew hikûmeta Sûrî weke berê roja wextê ku li Riyad pê rûnişt ya wextê ku piştî wê nara pê re rûnişt bire şêdî û koçka spî. Îro ew yanî tona zimanî wî ne, tona axiftina wî ne guhertineke gelekî mezin tê de hebû. Lê ez dixwazim nuqtixaleke dî bêjim kurtî doktor. Kurtî. Ev beyana ku hikûmeta Sûrî ya bi guhêz derxistiye ji bonî leşkerî xwe ev didê xuyakirin û hikûmeta bi guhêz piştî du roj sê roj dî heke bi va parastin yanî parastin gelekî zêde bû ez bawer dikim hikûmeta Sûrî wê bi wê bihêr vê hingî heye em motorsîk heye û Tirkiye vêce bi leşkerî xwe bikeve hindur de. Ji ber ku Tirkî dimeyzênê ev parastinaha û ev yanî hêza Kurdî wextê ku xwe diparêzê heye bandora wê ne li hundirê Tirkî bike. Ev wextê guhertin di Sûriyê de çêbibe, ev guhertina ha hundirê hundirê Tirkî. Ji ber wê jî Wezîrê Dîfa'ê Tirkî cara dê duwaye dibêje dibê em ê hûn bixwazin em ê alîkariya we kin. Nema Belê. Mesela Belê belê doktor gelê spas doktor bilê borîn ve dema me hende mabû. Doktor em gelê spasiya te dikeyn wekî her tem tu van babet û pirsan li gel Kurdistan 24 behsî dike behsa rewşa dikey. Gelek spas doktor Mehmûd Ebas siyasetmedar ji Teksas li Amerîka digel me bû.